Merheba ji we re hûn çûn înşallah hûn gî di xêr û xweşiyê de bin. Hero birakê di min ji Almanyayê hatine û mezûmê cem min in û xwarinek tenê ji min xwestin. Me xwest em ji gêndiya re patato û mirîşko bidim sî beecana di firnê de çêkin. Bînê gênde pir xweş tê û me bero jî enwaê xudra, nene, der çi heye me ro bero dînê pir xweş dibe û dêw va. Ê min manê ecele bînê meselen ez zanim qûlayê bi xwe tu pakîte ve vedike di lebanê firnê de û tu têkê firnê. Bes ê me bi îtîbar yanê hiro meselen em kê çar lebane çêkin ne hindik e û heta tu herê yekê du saeta di firnê de bêlê wextê pir dixwaze. Fe manê em wextê ano kim bikin bi xwe û zû çêbibe. Û teban îşî me re hîn pir ecele ye. Bara jî min lebanin dînan ser xazê. Manê ji bin ve bikelê, paşê ev besta dikim firnê, manê ser ve biqemrê. Yanê wanê ji dimeşê. Berê giya me mirîşkê xwe gî qut kirin. Yanê hesabê hecmê hûn dixwazin yanê parçe de mirîşkê. Me gî hûr kirin, min çik av berda ser û min da ser êv di birûşik mezin de manê gî bi hev dira. Yanê me kelan teqrîben ne bê û de borî bê bes yanê kelî bê yanê. Çar mirîşk weznê her yekê kîlonî bikina û min çîçik wereq xar û dorşîn derkiriyê û min xweyê nekirê teban. Û petete jî dîsa me qut kirin û me kelandin dîsa sê rib kelyanê kirsî zokê manê wê ava jê herê. Û du kîlo petete teban me helîs kirin û me hano gulûk qut kirin. Ka petetê me jî hazir bî û mirîşkê me jî hazir bîn. Elê na ku em kê dê çileka me di firnê kin. Û na ku me petete kir legonê û boyik jî me berê kelandibîn kiribîn li firêze me hew jî kirê biceribînin pir xweş dibe vê re û heva gorsî kelandiye. Û em ê çikî bezê lej têkinê. Û çend kundirê ku ser me hew jî girs hûr kirine em ê têkinê. Û noko em ê ew bê dimsî behcana hazir bikin. Wekî heşt kevçe ê gêrmiyê dimsî behcana me kirê. Û di serê sîr me helîs kiribîn û hûr kiribîn hew jî em ê têkinê û xweyê wek hûn çi hez dikin şorbê ya ne şorbê û çend kevçi xweyê naka me kirinê hûn ê bi xwe teqdîr kin her kes ê şor hez dike wila ne şorbê bi kêfî we ye. Û bîberê sor hew jî bi kêfê we teban. Û kizberê hêrdî hew jî ê me pir dikim ya ji tamekê êndî hez dikim dîsa bi kêfê we. Û kemûn jî wek dikevçe ê çayê. Û bi qosir sê kevçe çayê biharê şêrîn me kirê. Û du kevçe çayê qerebîber. Û heva jî biharê mirîşkana me di kevçe çayê kirinê. Ku em ê dest pê bikin û vê metê de mirîşk kelandina em ê pê dimis bihelînin û vî tiştî bi hev dira. Yewş yewş em ê têkinê û tevdin û bihelînin. Nako em ê mirîşka dînin ser wê xudrê me kirî legonê û wê avê dimes em ê bişkin ser. Tê hilnehate zerkê me de yanê wê ji tê pir qalinge avê dimes. Em ê her legonekê kemiyekê ji avê dimes têkinê û di kose av bişkin ser. Ana bi vê tûnê wekî hûn dibînin. Ya hûn kanibin tavilê cîk fere de ram bikin dîsa dimeşe. Ne hewcê paşê hûn avê têkinê. Ohana me kir legano nako em kê leganot xwe difirnêkin zû çêdibe yanê bes heta avê gende wê avê me kiriye yanê binî bibînê bes e eslen yanê xweştir e vê çîçikê av tê de bimînê wextê merekê bixwe merek bariyê xwe dike mirîşkê û patata û çîçik av pir xweş dibe û em nako difirnêkin. Menzerê xwe pir şêrîn e. Ohana şîvê me hazir bî. Bînê gende pir xweş tê û me bero jî enwaê xudra, nene, der çi heye me ro bero dînê pir xweş dibe û dêw va. Em kêna xwe sifrê xwe dînin berdar bixwin. Heve sifrê me sênît patatone, bîberê sor û hişîn û reşod û tiştên din yanî xudra meriv çi hez dike meriv bero dîtinê. Û dew jî teban. Tawa xweş û tu bimîne di xêr û xweşiyê de û bi we vîdeo eciband ji me re like çêkin û ji me re îştîrak çêkin û bila cara sêwe tim li ser tûnî reş bê manê çi vîdeo na me daxistin bi cem we kînin û saeta we xweş û xwe be ji we re bay bay.